Ev 40 sal in ku Salîha Xanim van tişta li mala xwe kom dike. Mala wê bûye mîna pêşangeheke kelûpel û tiştên folklorî û keleporî. Girêdan û cil û kencên Salîha bi tena serê xwe li tabloyeke huneriya nexşedar diçin. Ji biçûkaniya xwe ve ew van tişta berhev dike. Beşê herî mezin karên destê wê bi xwe ne. Îşte me bo hûn tental çê dikirin û wergon mol dod honîn. Piştî wê çoxê ez zewicîm. Fatura zewicî me bo kora terik xwendî honî. Bo çend sol ne badê ku zorî mezin bûn her yek welatekî ket. Me rovî honî dîsa dest bi tentelê xwe kir. Ez e qîzik bûm bo hicalê hone derva bo hicalo min çêkir. Sifre çêkir. Qenewîç me wextê xwe derbas dikir. Kildanên kevin û hin tiştên din yê xemla keç û jinan. Her wiha mêkut, destar û alavên çandiniyê û bi dehan tiştên kevnar li ba xwe diparêze da ku neyêne jibîrkirin û winda nebin. Bo cûnî ye. Tê de don dikutan di pê şorbe dikirin. Bo ê mal û xalê min bû min kir hûnî. Bo me kute me çêkir. Bî zoti pêwendiyên dikutin. Bo zoti şey hirî ye. Bizom dixewinê no xewinê. Bo zemanê berê pê hirî ew dikirin. Pê hirî wanî dişkinî. Wan herî pê dişkinî. Pê me vat ew ê hicalê xwe çêkir. Bo cercer e. Pê pûş dihêrandin. Salîha hêviya dike rojek ji rojan van tişt û kelûpelan di nav mozexaneyeke taybet de biparêzê. Da bi hesanî her kes mîrat û kelepûra vê deverê nas bike û pê aşna bibe. Niha bi van cila ez û Salîha bêhtir nêzîkî hev dibin. Êdî ez jî dibime beşek ji tabloya wê ya keleporî ya ku di nav mala xwe de parastiye. Cilûbergên keç û jinan li herêma Kobanê pir cuda ne. Heta radayekî jî xelkê vê herêmê ev cilûberg parastine. Lê di demê dawî de keç û qîzên nû gihiştî hinek guhertinên modêr xistine nav cilûbergê xwe de. Rengîn Şero, Rûdaw, Kobanê.